Naxwe Xwedê Teala di van her du ayeta de behsa fehmkirina qelb kir. Behsa dîtina çava kir, dîtina çava û bihîstina guha kir. Ka ayetê di derheqê çav û guh û qelb de çi ne? Em wan ayeta gelî temaşevana em hineka bi bîr bênin ka Rabbê me çi dibêjî. Bismillahirrahmanirrahim. Sûretê Nehl ayet 78. Sûretê Nehl ayet 78. Wallahu axracekum min butuni ummahatikum. Xuda wun ji zikê diya we wederxist. Xudê wun ji zikê diya we wederxist. Di zikê dê de ewil wun tilopek av bûn. Tilopek ava bav. 40 rojî wun tilopek av bûn. Piştî 40 rojî Xudê Teala wun kirine av û xwîn. Piştî 40 rojî Xudê Teala kire ew av û xwîn kire qetek goşt. Piştî 40 rojî Xudê Teala ew goşt kire hestî, îskelet. Piştre Xudê Teala goşt lê kir û halo em kirine însan û ji zikê diya we Xudê Teala dibê hûn derxistin. Wadê go hûn ji zikê diya we we derxist jî la te'lemûne şeyen we ti tişt nizanîbûn. Gelî mirova, gelî însana, Xuda hûn ji zikê diya we derxist û we tiştek nizanîbû, we ceale lekum es-sem'a wel-ebsara wel-afîdete. Xuda guh da we, çav da we û qelb da we. Ji bo çi? Ev her sê aza, guh û çav û qelb ji bo çi da we? Leallekum teşkurûn. Da qene hûn şikrê Xuda bikin. Ji bo ku hûn şikrê Xwedê Teala bikin. Naxwe ev guh, ev çav û ev qelb ji bo şikrê Xuda ye. Şikrê Xuda çi ye? Ku em ayetê Xuda pê bibihîzin, hes bikin. Ayetê Xuda pê bibînin, ayetê Xuda pê fehm bikin. Wextê ku tu bi wî qelbî tu ayetê Xwedê fêhm nekî, Tu bi wî çavî ayetê Xwedê tu nebînî. Tu bi wî guhî tu ayetê Xweda tu nebihîzê. Naxwe hingî te şikrê Xweda nekiriya, te wezîfa wan azaya te nanî cih. Sûret Mumînûn jî ayeta 78 ew jî dîsa eyn tiştî dibêjê, dibê çi? Sûretê Mumînûn ayet 78. Ve huvellezî enşe'e lekumus-sem'a vel-ebsara vel-efîdete. Ew Xwedayê ku ji we re guh çêkiriya û çav çêkiriya û qelb û hiş çêkiriya. Qelîlen ma teşkurûn. Ev hûn çiqa hindik hûn şikrê Xweda dikin. Qelîlen ma teşkurûn. Ev hûn çiqa hindik şikir dikin. Yanî gelê mirova bi vî çavê ku min daye we hûn bi vî çavî hûn şikrê min nakin. Hûn vî çavî di guneha û heramiyê de hûn bi kar tênin. Bi vî çavî hûn ayetê min hûn nabînin, hûn tê de nafikirin. Ayetê kewnî û ayetê qewlî, ayetê Xwedê di Quranê de û ayetê Xwedê di kaînatê de. Ayetê Xwedê du qism in. Ayetê Xwedê di kaînatê de dar û ber û roj û heyv û stêrk û ezman û ewr û kurmik û kêzik û teyr û dar û ber û fêkî û bê çi heya tiştê di kaînatê de ku em vana bi çavê xwe bibînin em bê wela Rebbekî vana heya ku ji tunebûnê çê kiriya, ê naxwe em wî Rebbî nas bikin, qanûna wî, şerîeta wî, pêxemberê wî em nas bikin û em jê re teslîm û berdest bibin. Hûn lê belê hûn vî çavî hûn di heramiyê de dişixulênin, vî guhê xwe hûn di heramiyê de dişixulênin, vî qelb û hişê ha hûn di neqenciyê de dişixulênin. Qelîlen ma teşkurûn. Ev hûn çiqa hindik şikrê min dikin. Û sûretê Secde ayeta niha ew jî di vê derbarê de ye gelî temaşevane sûretê Secde ayet nih. Ve ceale lekumus-sem'a vel-ebsara vel-efidete Xwedê Teala guh û çav û qelb dane we. Qelîlen ma teşkurûn Ev hûn çiqa hindik şikrê min dikin. Hûn çiqa hindik şikir dikin. Û.